Li Bakur Müzeya Qazî Mehmed vedibe. Ev xaleke geleke girîng e. Qazî Mehmed kî ye? Helbet gelek kes dizanin, lê ji bo yên ku nizanin jî em bibêjin. Qazî Mehmed yekê gulana 1893yan li Mehabadê tê dinyayê. Di zarokatiya xwe de jî, di nûcivaniya xwe de jî, di ciwaniya xwe de jî, di hemû temenê xwe de ew mirovekî biaqil bû û yekî têkoşer bû. Di 1930 de li gel Mîna Qazî dizewije û çend zarokên wan çêdibin. Heyva sor a Îranê wan salan li Mehabadê tê avakirin. Ew jî di nav de kar dike û bi ser wê re alîkariya gelekî derdorê dike. Bi kesên ku tên diçin re têkiliya Qazî Mehmed gelek baş e. Ji yên derbê Îranê tên û diçin, derbê Kurdistanê tên û diçin, li gel balyozan û zanayên wê demê. Loma jî bi gelek zimanan dizane, bi Fransî dizane, Almanî dizane, İngilî dizane, Tirkî, Rusî û helbet Farsî jî dizane. Têkiliyên wî li gel parçeyên din jî heye. Mesela di navbera 1927-1930 de dema xwe bûn li agirê serî hildide, têkiliyê Qazî Mehmed jî li gel xwebûnê hene. Lê piranî û em û dinya wî bi wêneyê wî li çarçırayê dinasin. 22 Rêbendera 1946 de li çarçırayê komara Mehabadê a Kurdistanê radigihîne û ew jî dibe Serokomarê Komarê. Wêneyê wê demê li dîrokê li nav dîroka Kurdan û di bîra Kurdan de cihekî gelekî girîng digire. Em jî bi wî wêneyê wî dinasin. Mixabin komar tenê salekê, nêzî salekê li ser lingan dimîne, 15 Berfenbara 1946 de hildiweşe û ew û rêveberên komarê têne girtin. Dewleta Îranê 31 Adara 1947 de Qazî Mehmed û Wezîrê Parastineyê Komarê Seyfî Qazî û birayê wî Sedrî Qazî bi hev re li heman demê li heman derê îdam dike û wêneyê wan dîsa li dinyayê û dîsa ji bo Kurdan dibe xaleke dîrokî. Kurd wî ji bîr nakin loma anha müzeyeke li ser navê wî têvekirin. Li ku derê li gundê Mevrek a Dîgorê wê müze bêvekirin. Kî vedike? Parlamenterê berê û parêzer Mahmud Alinak. Li gor gotina Alinak 13 Tîrmeha 2025 bi awayekî fermî wê müze vebe û neviyê Qazî Mehmed kawa Qazî Şerîf jî wê beşdarî vê merasimê bibe. Müzeya Qazî Mehmed fikrekî neteweyî ye, hestekî neteweyî ye û vî hestî radihîne û wê ragihîne nifşênû. Bila anha de Müzeya Qazî Mehmed û mala Çandê pîroz be.